Zeytûnê okrê nav ava xwe da. Hazir in bes da avekê lê gorî em simaq gene ser vê zeytûnê gel pîvazê kiçik em kenê nav da. Dilbirî eve zeytûnê okrê ne bira. Eve êd vegirtîne nav ava xwe da okrê mala tête çêkirin bira. Xer tête kêrik dan ket ket esehkê. Tiştekê zorê ciwan e. Bo çiya taybet e bi okrê ve? Çunkî okrê zeytûn maşallah nûka berhemê wê zêde bî û ê zor bî. Eve em îstîmal keyn hem bi xwarin ew baş e û ew biçeket bi xwarin baş nebin em kêne zeyt. Yanî ya xêrdar e zeytûn û dora wê hinda mihtacî avêş niye rastî û çanda wê bi sanahî ye. Rewac heye ser kirîna wê? Kirîna wê gelek rajo seya dibêjin ev sala de teqrîben me sê tan û nîv xweş zeytûn kirîn il payîzê bo ev sala em bo salê kamil dikirîn wekî dibêjin. Îca em biharê û zistanê û payîzê em hev vê zeytûnê difiroşîn bira. Ya nav ava xwe de xirab nabîtin heta 4-5 salê dike ava xirab nabîtin hindî ava xwe de bîtin. Alem xwe be talebeke zûra ser hey se'ra ya erzan e yanî kîloyê vê gav 3000 e ya Tirka û Îrana 50 ye ya Tirkiye û Îran e. Me'l ilm eve sihîtir e li wê û tamtir e li wê ya bê mat hafîze ye û ya xweş e. Hatin birê min zeytûneke derece yek Her cûrê xista wî ye. Sihîtir, tamtir, xweştir û xirabîna wê nîye birê min. Zekret biznê te bên an te çêd xista wî bên an çêd marê te bên dê hebin û. Hebra. Dê ew xwe hindê înte derê hindî şêd bixwe. Meselen dê ev ew 3 kîlo dê kîloyekê înte derê dibeten kete ava şîrîn yanî ava adî ava belûa dê kete nav ava şîrîn de piştengî dê Sima em okrê edetê me simaqê û pîvaz dikene serê. Bes ser manteqê min ko çêdikin bes simaq û pîvaz şekê zûre xweş e. Tama rastî ev tama ko gelek û gelek xweş e lê têtin û alemê gelek taleba ser heye ke dibêjine. He çêbirî tête vê. Yê hey em xwe mal kartîn ştof bira em şê sehî bixwîn kêrê yê ecnebî bixwîn kêrê. Şê sehî hemû gavê xweştir e. Ber tama wê Çunkî alemeke gelek berê xwe de şê kurdewarî heme ber tama wê û ber sihetê bira. Tiştê ecnebî evê ku têtin yanî gelek Nizanin ku ji tû tête çêkirin. Hindî ev tiştê kurdewarî em xwe danî nasîn, em malê nasîn, em zanîn ku tişteke çi ye û ji tû hate çêkirin û ji tû tête îstîmalkirin. Zor de 3000 e. Erzantir e Tirka û Îranê. Tirka û Îranê teqrîben kîlo 50 ye û 4 e. Xelkî talebeke zûra ser heye çunkî tama zûra xweş e birê min. Ava simaq xeşe nav van eva da şîna kêrka. Xir mala kêrek da.